Rewşa pêvajoyê hetanî niha ez dikarim bêjim wekû bangên berê yê ku tek alî dihatine bangkirin ji aliyê Tevgera Azadiyê de ji aliyê Serok Ocalan de. Di heman demê de dewleta Tirk jî bi rengekî ne cidî danûstandinê xwe li gel wê dikir. Hetanî niha li gorî nirxandina min ew jî wisa diçe. Ji ber her çiqas gavên cidî û gavên mezin hatine avêtin lê ji aliyê dewleta Tirk ve ew sozên ku hatine dayîn hetanî niha tiştek nehatiye cîbicîkirin. Serbestberdana Serok Ocalan ku wekû xalek girîng bû hetanî niha hîna tiştek derbarî wê de derneketiye holê. Li gorî mafê hêviyê, li gorî zagonên heyî pêwîst dikir ku ji mêj de serbest bata berdan Serok Ocalan. Lê em dibînin heta niha çima dewleta Tirk hîna rewşa wî berçav nagire. Lê di demên zor û zehmetiyê de berê xwe dide Îmraliyê ta ku çarenûsa rewşa heyî bi tevahî herêmê li wê derê nîqaş bike û em bêjin rewşek aştiyane biafirînê li gel Serok Ocalan ku ew xwediyê çareseriyê ye. Yanî me dît çawa tevî ku girtiye, tevî ku di zîndanê de ye lê bangek bi vê giraniyê dema ku bang kir hevalbendên wî xwedî lê derketin û pêk anîn. Di heman demê de dîsa jî dibêjim dewleta Tirk tiştê ku li milê xwe dikeve heta niha tişek nekiriye. Herî dawî hat ragihandin ku wê komîteyek Ewropî yê mafê mirovan li hev bicive, wê behsa dosya Serok Ocalan bike. Lê ew jî ne ne karek nû ye ji ber berê gelek car CPT serdana Serok Ocalan dikir, raporên xwe yê salane derdixist bêyî ku bi hiyadî nêzikatiya xwe eşkere bike.